عیسا و زەخەیۆسێ باجگر. عیسا کەت ئەریهایێ و دباژێرە دەرباست بوو. زلامێک li vir hebû got navê wî Zexayos bû. Ew serekê bacgira bû û dewlemend bû. Wî dixwest got Îsa bibîne ka ew kî ye, lê ji ber elaletê yanî ji ber gel nikarîbû, çimkî bejna wî kin bû. Îcar ew di pêşiya wan de bezî çû ser dareke hejîrê ya bejikî. Da got Îsa bibîne çimkî ew ê di wê rêyê re derbas bibûye. Çaxê Îsa hat wî cihî li jornerî û jê re got. Îsa got: Wa Zexayos, bilezîne were xwarê, çimkî divê îro ez li mala te bibim mêvan. û Zexayos lezand hat xwarê û bi şahî Îsa anî mala xwe. Hemûyên got ev yek didîtin kirin pitepit û gotin ew li ba mirovekî gunehkar bû mêvan. Lê Zexayos li pêş hemûyan rawesta û ji Xwedan re got: Ya Xwedan, vaya ez nîvê malê xwe didim belingaza û eger min ji kesekî bi neheqî tiştek standibê, ez çarqet lê divegerînim. û Îsa jê re got: Îro xilasî gihiştiye vê malê, çimkî ev jî kurekî İbrahîm e, ji bo vê yekê kurê mirov hatiye got li yê wendabûyî bigere û wî xilas bike. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.